El 31 Gulana sala 2001 Komela Dadgerî Kurdistan hate ragihandin. Rastî komel îslamxwaz û kurdperwer e. Ji bilî çespandina binemayên îslamê û berevanîkirin ji mafên gelê Kurd, hevdem berevanîkirin ji stemlêkirî û bindesta ji meremên serekiyên damezrandina komelê bûn. Ragihandina komelê 31 5 2001 di nav civakekî de û di nav waqeekî de komelê serhilda bi hindê ku da dîfaê ji xelkî biketin, dîfaê ji mafêt mezlûm û stemlêkiriya biketin, wekû komel, wekû cenabê mamosta Elî Bapîr gelek tiştêt ji dest day, meslehetêt şexsî û hizbî ji ber mesleheta xelkî ku dîfaa ji xelkî kirî. Komela dadgerî çi cara cêwazî nekiye mabeyna ayîn û netewê cuda cuda, yanî wekû çavekî wesa berê xwe detê her kesek bît, her însanekê Zulm lê bête kirin, komela dadgerî dîfaê jê diketin, vêca daxilî Kurdistanê bît yan jî xaricî Kurdistanê. Ed mawê 23 salên jiyê xwe de komela dadgerî xwe li rêza çîna hejar û mafxwaz û azadîxwazan dîtiye. Baştirîn gurove jî keysa girtiyên Badînan e. Ku her ji destpêkê û ta domahiya keysê serok û serkirdayetiya komelê, û fraksiyona wê li Perlemanê Kurdistanê û Tora Medyayî ya Komel xwe li vê keysê kiriye xwedan. Em nabêjin eve misilman eve mesîhî ye ev êzidî ye her kesekê bît ku em şa bîn me xizmeta wî kir bît me yê kirî û me xwe nedaye paş. Bo bi dest ve înana mafêt xelkê me bi taybet ew wan kesa evêt mafêt wa têne xwarin. Keysa girtiyêt Behdînan Me berdewam yê xwe lê kiriye xudan. Xweş roja destpêkê heta du mahîkê. Ji serokê hizbê bigire, endamê serkirdatiya hizbê bigire, parlamentarê me bigire berdewam me yê xwe lê kiriye xudan ku em vê arîşê dîvşanê xwe çareser bikeyn û van azad van girtiya azad bikeyn û elhamdulillah me texsîr jî nekiriye rêka mehkemê rêka peywendiya rêka gel ehzaba rêka gel UN gel hemî yanî eqlîmî û daxilî û xaricî hemî rêka em hatîn ku van girtiya der bînîn ji van zîndana ku ev zilmek bû lê hatiye kirin. 23 sal bi ser ragihandina Komela Dadgerî Kurdistan derbas dibin. Ev dirêjahiya salên borî komelê berjewendiya giştî ya xelkî bi ser berjewendiyên hizbî û şexsî xistiye. Komel bûye xudan bo bêxudanan û parêzer bo stemlêkirî û mafxwazan. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.